Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Silav û rêz temaşevanên ezîz, silav û rêz temaşevanên delal. Civata we, civat û kilam. Yanî ew civata ku zargotin, ew civata ku kilam, ew civata ku folklor, ew civata ku wek şevên çilekanûnên ji me, ji we û ji nava şikeftên dilê me, civata kurdewarî. Civat û kilam programa we dest pê dike ez benî. Mêvanekî me yê gelekî ezîz, mêvanên min û kekê Mehmûd gelekî mêvanekî me yê ezîz ji Silopya. Îşev mêvanê me, vê heftê mêvanê me ye Remezanê Silopî. Silopiya tê gotin ne ez benî yanî bêtir Silopiya tê gotin. Îşev ku meriv bêje Remezanê ku ji Silopiya ye Dibe çi Remezanê Silopî ne? Bele Remezan Silopî işte. Remezan Silopî. Qısa ev diya wê kurt Remezan Silopî. Te Ezîzî tu bi ser sera ser çava hatî birayê Ezîz. Ser serê min kak Mehdi. Bi rastî gelekî zemane gelekî deme ku em dixwazin programekî wiha bi vê rengê bi te re çêkin. De îro bû nesîb, îro bû qismet. Tu bi xêrê Xwedê hatî programa me ser çava. Erdê gerî niştivî tu zanî. Belê. Ez û ez û ne kak Şoreş Silopîya Cesûr Kerîm dibêjinê. Kerîmoğlu. Min dît telefona min lê da Fekîr Mesûd Cizîrî ye. Min got kerem ke got xwedê kek Mehdî li te digere wila ji pîşê te nabîye ez girtîm. Min got bila ser çava got ez se xwe bigihîne Mehdî divê tu derkevî. Min got ji min re şeref e bo kak Mehdî bernameyê ser serê min ser çavê min. Ser çavê min Divê ewêdiyê de hat kelam ez ewêdiya xwe ji bêjin silav bo Mesûd Cizîrî jî ser çavê min. Her bijî ser çavê min. Serçava Kek Remezan tu bi xêr hatî. Ser serê min ser çavê. Silopî di jiyana min de taybetmendiyên wê hene şêxê min. Ka pêşê ji me re çi ye ew taybetmendî ez benî. Hevalê min. Ku eger ne taybet be yan ne xisûsî be ez benî ka ji me re Hevalê min ê bi sala berê ku em hevalê hev in sala 76 ta îro ku em hev dibînin. Ew hevalê min hene ez çiqas derbasî Başûr bibim Dixwazim şevekî mêvan bim eger wextê min hebe. Eger nebe dagerê de. Eger nebe uzrê xwe dixwazim têm. Wisa kek Cewher li wê derê hevalê min. Cewher? Belê. Cewherê Cewher. Belê. Cewher Cengîz. Cewher Cengîz belê. Behsa wî hat silav û rêz bû jî ew jî mazinikê me, birayê me, mazin e. Û hebûn wekî ne jî gelek hevalên min li Silopya hebûn. Di şerê Çiyayê Bêxêr de di sala 74 a de di wê çaxê de baş tê bîr em xeberek gelek nexweş ji me re hat. Hevalekî min ana rehmet kiriye navê wî Kemal bû got li Silopya ez li ser ewê bûm got ez li ser 75 an 76 ku ez ser xanî li Silopya radizam û digot deng bi sîleha ket. Di çiyayê Bêxêr de. Bes digot helîkopter hatin, benzînê rêtin û agir bi çiyayê Bêxêr xistin. Ji xwe çiyakî rût e şêxê min te jî dîtiye. Wisa? Na rût e. Hê nû dar û bê darê wî piçek belkî şîn dibin hê nû ji wê çaxê. Bêxêr e yanî. Belê. Belê. Ê Bêxêr e jî. Hema navî serê çiyayê Bêxêr belê xeberê. Pêşmerge jî wê çaxê xwe ji wê derê dane alî. Belê. Yanî hene gelek ewê wî hene ew tiştê ku Merv û Silopiyê bigihîjîn ne hev hene. Ez ji Silopiyê jî bi rastî gelek hez dikim. Welleh ez jî gelek hez dikim. De yê te çawa hevalê te dikeve bîra te yê min jî hevalê min dikeve bîra min, hevalê min Hesen dikeve bîra min, Tilqemîn dikeve bîra min, Sipêrtî dikevine bîra min. Bes gelekî mesela hevalê me yê. Sipêrtiya de jî. Sipêrtî jî birayên me ne, Sipêrtî jî eşîrê qewî ne li me. Yanî di ewkê de bi cî bûne, di Silopiyê de bi cî bûne. Çi kes hene xeynî Sipêrtiyan li Silopiya çi kes hene ez benî? Ji xeynî Sipêrtiya Silopiya Girga Mihemê Emû ji xwe jê re dibêjin. Belê. Girga Mihemê Emû. Erê erê. Wek dî Sipêrtî tê de hene, Tayî tê de hene, ez bêjim te Kiçî tê de hene, Xêrigî tê de hene, Batî tê de hene. Batî jî tê de. Tu bi xwe çi kesî kekê Ramazan? Ez xwe Silopî me. Silopî yani. Silopî heqim ez. Belê. Ez benî şe yanî ciyek qedîmî ye Silopî. Yanî di belkî bi wî awayî ne zêde navenda îro belkî ne zêde lê der û dor zêde zêde qedîm e. Berê şîrketekî ku ez lê dişuxulîm cana îşê me diket ciyê komira wê derê a Silopiyê. Aliyê çiya yanî. Aliyê çiya belê em çûne wê derê wê çaxê Aşûrî Suryanî gundê wan hebûn li wê derê. Ew gundê wan îstîmlaq kiribû dewletê vala kiribû. Çi bû navê gundê wan? Herbûl û Hesana. Hesan. Rast e. Rast e îca li wê derê ew şal û şapik dizanî ew ew ê bi desta. Belê ew şal û şapik hemiya wa çêdike. Başê wan. Tiştekî ecêb li Ataturk li balafirgeha Ataturkê yanî li Stenbol min dî yekê wisa bejin bilindê wisa yanî em bejin yekê yekê kîbar ewkê wî bedilê wî lê wisa yekê tiftifandî yanî. Erê. Li dora min diçe tê vir de wê de yanî min fêm kir ku ka ji televîzyonê min derxistiye dixwaze ku tiştekî bêje min got merheba ji te re. Got bira merheba ji te re tu çawa yî tu baş î. Min got min got ehlen ser sera. Got wela em gelek ji te hez dikin programê te em temaşe dikin vir de wê de min hinek sohbetê kir çendekî. Min got tu xelqê ku yî? Got ez xelqê Silopiya me. Min got Xwedê bira tu şaş Bilêvkirin. Tu şaş fêm nekî min got qet ji te xaliyê te ne lixetê te ne yê Silopiya ye. Got bira got em ji Hesana ne. Hesana. Got em em ew kin got em Mesîhî ne. Got eve çendekî ez li Ewropayê dibînim got eve yanî salê care du sal care ez tême Tirkiye got wela eve li Balafirgehê li hewalanê min te dîtiye ez gelek kêfxweş bûme. Ev sal ev êdî wa derketin kak Mehdî bi kelîma te şekir sekinand. Got em ê vegerin. Îstiqmal ev êdî erdên wa îstiqmal kiribîn herhalde perên wa çêbîn ev êdî kirin hikmetê de wa. Hemî îsal hesanî hatibîn Saet xweş. Ew jî wisa got çunku min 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 zivistanê wî dît baweke zivistan bû ya bihar bû nayê bîra min. Got em ê werin got em ê werin. Heger ku hûn jî dixwazin wek çapamenî werin bi gola were ser ser çava. Heta li berin gundê xwe ava jî bikine. Xeberê kak. Ew qismê. Na min tiştekî fêm min tiştekî meraq kir ez ji te dipirsim mamosta. Çima ew kê wan cida ye? Yanî yê bota nebû yê bêhtir bi ser ê toriya ve diçû. Ê ez benê bilêvkirina wan cuda ye. Bilêvkirina wan ana wextê zimanê tey dê. Tiştekî nebe yani zimanê bav û kala ku dibên zimanekî nebe tu zimanekî nû fêr bibî mutleq di cîkî de tu xwe didî dest belê ku tu ne ji wî ewî. Belê. Dayîn û standin yani ji ber mesela ew ê jî heye mesela pêwendiya jî heye. Îhtîmalekî ew ke jî yanî ez jî gelek fikirî min got ev e çima gundê wan li nav Silopiya li nav Bota çima ştaxaliyê wan aliyê Torê min got belkî ku ji aliyê ew kê hatibin te dî ji xwe navenda wan li aliyê Midyatê ye yanî li Tora hevê kanî. Belkî ji wî alî jî hatibin yanî Kurdiyê bi wî awê referans ji xwe standine yê bilêvkirina wan bi ser wî ve dişibe belkî ji bo wî awê be jî yanî. Xwedê maqûl e dibe yanî te dî em qîzekî didine mêr Ew mala ku diçêkê, devoka wan bi çi ye, tek dî di nava ne deh roja de hema fêrî wê devokê bû. Yanî hinek dişibiya yê Tora, Hevêrka û hinek jî dişibiya yê Şingalê. Şingalê. Eh, yê Şingalê. Ê demek mesele mesela pêwendî ye ez wisa texmîn dikim. Belê çi bû? Lê tiştekî din di wir de dixwazim bêjim, hate bîra min ewana çûbûn li Îstenbolê, Gelek ewan rêxistina hebûn, çûbûn ketibûn malê wan, nava wan rêxistina bêcîwar mabûn, di şerê vê paşiyê de ew reviyabûn. Ew ê ku tu behs dikî, di şerê vê paşiyê de reviyabûn şêxê min, ewana heqê wan heye ku bizivirin, rast e? Belê, ev gundê ku digot got em tam ema em di quntara Çiyayê Cûdî de ne, rast e. Quntara Çiyayê Cûdî de ne. Got got Xwedê ez tu programekî te jî got ez bernadim, miheqeq got ez jê namînim, ez temaşe dikim. Bi Xwedê navê wî biraderê nayê bîra min bes ji wan re yanî ji mesîhiyê ku di Kurdistanê de ne ji hemiya jî em silavê xwe ji wan re rêkin. Em cîranê hev in. Yê Ewropayê jî yê Hesanan te got ne? Belê Hesanê û Herbûlî. Û eger birader li min temaşe dike ew şa zane ku yanî peywendiyekê welê di nav me de çêbiye bila silavê me jê re here. Kekê Remezan dengê te xweş e. Ez vê jî can û dil dibêm heke ku niha temaşevanên me jî guhdarî bikin wê ji xwe wê em bijin tevlê giliyê min bin. Heqeten dengê xabûrî ku dibêjin yanî dengek resen e, dengek bilind e, jê re oktav nota nîne. Dengê te jî bi wî awê ye. Belkî te zêde nav nedaye em bêjin li çarme dorê welat. Lê ez pê bawer im ev program wê bibe sebebê naskirina te ye. Yê hemû welatê me. Înşallah. Di gelek devere mesela alî Zaxoyê gelek te dinasên, alî Dihokê wa deran gelê Silopî Cizîrê. Lê ez dixwazim her kes te binase. Wek ku mamoste gotî ji Sêwasê heta Kirmanşahê. Rêz û silav bo ev. Bo wî mîkrofona xwe qisa Mêrdînê ya gotî ray jê. Ser çavê me, ser serê me. Maf mafê te ye ez benî. Sevdaligê min digo yeman te digo yeman. Ay lê te yê yê goştê laşê mevdalê xwe de heniyan bi misqala bi derheman yeman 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 eman. Ay lê sewdalî ke te weskirî masîkê derman da way ay ay ar avêtin binê golan û çema têne nemavan. Ay lê sewdalî ke te weskirim simaqa şiştî yew xwedî ismî bêhn û tam li min nemavan. Ay lê sewdalî kengê ye te weskirî min kalik ji vaya heftî salî ye berdame serê va çol û çiya xwedê pedî didan devê min de neman. Babo neman, daye neman, xwe dil bi dinyaya xweşî nemaya. Yeman, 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 yeman û neman. Dema ez miriyem de tiye were ser min. Aletiyê wî kirazê sibiyê melezê çemçeye bêxe kifin bêxeber bên. Aletiyê wa cût gezige reşê dirêj jê bike bêxe darbesta dara min. Aletiyê wa cût memikê zer sipî jê bike bêxe kêl û gorê min. Ay li hingayê aya wez birime qebristana giran tiyê hêdî hêdî were li pey me yên Melgî Rebbê alemê jorî ye piçê rihê şinî yên birdin ser me yên Yeman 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 eman. Babu nema û dayê nema Xwe dil bi dinyayê xweşî nema Yeman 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 nema. Way deng li dinyayê be. Saeta te xweş. Tabi dirêj e ev kilam. Dirêj e. Eh, belê. Rehma Xwedê lê Eyaz Yusuf jî gelek Belê. xweş digota Sevda lê. Eyaz gotiye, Erdogan gotiye, rehma Xwedê li wa bitin rêz û silav, hurmet bo wa û jiyana wa û hunerê wa. Tehsîn Taha gotiye, Xwedê Ahmed Zêbarî dibêje. Ahmed Zêbarî jî gotiye. Ahmed Zêbarî jî Zêbarî. Ahmed Zêbarî. Lê em em saxkuj in mirîperest in bi rastî em saxê xwe jî ji bîr nekin Salih Şenexî jî gelek xweş dibêje. Rêz û silav ew seydayê min e. Ser Salih serê min Şenexî jî eger li me temaşe dike rêz û îhtiram bo cenabê wî jî. Ji vê dê rêz û silav seydayê min e serçavê min ser serê min îhtiram bo wî ser serê min. Her bijî her bijî Kekê Mehmûd kerem ke. Belê Silopî û Cûdî, çiyayê Cûdî ku çiyayekî pîroz e yanî tarîxa însaniyetê de jî ne ya îslamê de jî ne ku keştiya an gemiya Hezretî Nûh ne li serê ye. Tu derketî çiyayê Cûdî wek zozan Yanî ez dixwazim tu piçekî behsa Cûdî bikî ji me re. Di serî de ez pirsekî jî ji te bikim ema pirsa min û pirsa mamoste tevlî hev potporiyekî jê derxe. Dibê te dî li aliyê we dibên cîdî. Belê. Yanî ev e goya keştiya Nuh. Belê. Li gelek devera li gelek ciya geriye ye, ciyek nediye lê hatiye li ser wî çiyayê we cî dîtiye û ew çiya biye çiyayê Cûdî. Belê. An Cîdî. Yanî Cîdî. Cîdî. Belê. Ew ji xwe ji ûyê re dibên î. Cîdî yanî. Belê. Te vî jî seh kiriye yan na? Belê. Me ew jî seh kiriye. Vê jî xwedî gemiya Nuh ez ê pê de êm. Ji gemiya Nuh aleyhisselatu vesselam Tedî afa tufanê rabî. Gemiya Nuh tê koş kî da dinyayê te em nizanî. Bana duye gara rêyayê te em nizan ji kîrê hatiye bes hatiye neqeybeyna cîdî û bêxêr de. Çiyayê cîdî û çiyayê bêxêr. Mana deştik fira nêva herduka. Silopya, deşta Silopya fira ye. Gelek fira. 40 kîlometre. Vî milî heta Xabîr heta Zaxo diçe hûra. Vî milî heta Nêrdîş tê. Nêrdîş heye. Belê belê. Heta wê dê têtin hemî deşta fira û ripî rast hûle heta çiyayê cîdî hûle heta çiyayê bêxêr. Her çarmil fira bes çiya dêvê de e ber bi qabil heye. Vêca melîme têtin gemiya ne çi erdîna sekine çi bêxêr. Çi bêxêr li gemiya bêxêr gemiya ne bêxêr sedkiniten feqet dîsa av didibin radikitin. Radikin. Nasekine belê. Hema li wê dê gora rîwayetê dibêjit ziviritin bû cîdî. Zivir bû cîdî, cîdî bilind e. Heqet jî got tu hûlê pêşmiqabil fetkî cîdî, çiyagê hem asê ye, asê ye jî hem bilind e. Li wê rê sedkinit gemiya Nuh, piştî li wê dê sedkinitin jê re dibêjin çiyayê cîdî. Nuhû jî ew ê diya gemiya Nuh dîroka wê di kitêbê de dibêjit Li Silopya dûlik heye, Silopya em dibêjî tiya Himbelî heye. Ew gelî genga tu lê ber û çiyayê cî dî diçît, kevi vîm lê alê Silopya, tu ber û çiyayê cî dî diçît. Bêje dar gel bin serî wî ye tirba aleyhi selatu weselam qebra Nuh wê de. Binya wî gelî ye. Ev ev tiştê wiha tabî yanî sebeb ku gelekî sal ku derbas bîye yanî ev qet'î ekîd min nikare Tedî Cizîrî jî tirban Hezretî Nuh li wê derjê ye. Her wiha wek mesela Şah Abdulqadirê Geylanî jî qebra Nuh bijin Cizîrê jî heye. Bijin Araratê jî heye. Belê ew ew lê em wene ser pirsa mamoste. Heqeten bawer ke em Çiya di heyata me de nebin em em bêxêr in. Ji ber em piçek em çiyayî ne ji ber wî. Ez jî gelekî meraqa çiya dikim. Yanî ez mesela dikarim bi saetan li çiyayê Araratê, li çiyayê Agiriyê ku dibên Gilî Daxê ez temaşe kim. Zaf xweş e şêxê. Yanî mîna ku fîlmekî ji xwe temaşe kim. Îja meraqa min ji çiya, ji deşta re, deşt dibêjim, ji geliya re, Ji çema re gelekî heye. Eceb berê xem û xeyala min ev bû, daîma min vê meraq dikir. Eceba çiyayê ev ava ku di ber geliyê bi dîsê de diherike diçe li ku, ji ku diçe li ku. Piştî wî jî ê Dîcleyê, ê Feratê anha temam ew çem ji ku der tê, di kîjan devera de derbas dibe, li ku digihê geziyê welatê me Dîcle û Firatê. Yanî ew Li ku dikeve ser behra mezin. Temam min min serê xwe de ew kiriye ji bo ku min meraq kiriye. Ji wek wî ez çiyan jî meraq dikim pirsa mamoste cî de tu derketî ser çiyayê Cûdî. Belê ez çûyme ser Safînê. Ser Safîna çiyayê Cîdî dibêjin Safîne. Heçiyê ji berê ji berê heçiyê heft sala bû çiya çiyayê Cîdî. Digot çûyîne tawafa berê reş. Tawafa berê reş. Hecê çûye hecê. Hecê heft neqla biçi ser cîdî, nû jî hêja wisa ye. Hêja welê ye. Hecê heft neqla biçi ser cîdî bêjî çiwa dibare tawafa reş. Vêca lawê xerîb heye. Lawê xerîb heye belkî hewa seh kiriye. Ew jî li binya çiyayê cîdî ye. Lawê xerîb tê biçi çiyayê cîdî tawaf bikitin. Kaş kî da dinyayê te kes nizanitin. Tê tê digihê binya çiyayê cîdî xilas dikî davêja biçi ser cîdî cîdî tawaf bikitin. Belê. Minafiq derdikeve pêşiyê şeytên. Bêjitin tişkî ve tê dibêje Xwedê law şerve em tê xerîb im ez ê çim cîdî ji xwe re tawaf kim. Bêjî gel maye ma. Dibêje Xwedê ez ji wê dê têm ev qas rê bo te hatî ev qas pitir maye. Ew vê cih li wê dê ji dua ji Xweda dixwazin. Dibêje ya Rabbî tu rihê me bistînî ez hew dikare biçim wê dê. Li wê dê jî li biniya çiyayê cî diye tirba wî qebra wî dibêjin lawê xerîb. Lawê xerîb. Yanî kes nizane kî ye çi kes e. Diçin hem wî jî tawaf dikin hem cîdî jî tawaf dikin. Yanî ziyaret e ne? Ziyaret e belê ez yanî ser nêva serê çiyayê cîdî welê heja fekê ji dîr ve belgî hewes temaşe kiribitin ji dîr ve welê wey zîrgê zîr e. Belê. Yê li serê çiyayê cîdî ye. Ew qalintiya mizgefta Nuh e. Belê. Belê. Belê ez benî. Mala te ava bira ezîz bû agahiyê te jî. De ka di rêzê de çi heye te ji me re bêjî qurban ji bo civata me bi qemle. Serçavê min di rêzê de ez ê ji hewa re heyran jarû bêjim. Erê wela. Erê bi Xwedê kerem ke ez benî. Jaro wezê ji kulgê aylê te de min Heyran jaro wezê ji kulgê û te de mirem. Aylê çavê reşkogê ji kilê sibhanî nagirî. Yargê vî zemanê tev dostin ji qelb û dilê xwe kafirîn. Aylê heşî yargayî bi dilê wî ji milk û emlakê babê min rû şirîntir û diçêtirin. Hey li min jaro De bila heyranê ye misavê. Ay lê dostiga wî jî vê rê Wey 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 de rabe te keçxûgê û bîşengê Hay lê min ê gotî memik hêgê û ser hêlînê Ay lê zozan xweşê Ay lê wez û tu biçînê. Jano çiyayê aile jî dil mesilsilê Aile çiyayê jî dil mesilsilê Hay lê Xwedê ava bike zaxoka badîna deştiga Silûbya Cizîra bo ta miqabilê hevînîga dinya alemê a serê lêvano min û heyranîgê min ji xwe dilanê hey li min jaro de bila heyranê misabê Ay lê dostiga wî jî vê rê. Heyran tanîna sindiya. Haylê reş dike ji va reş kûna sibî dike berfika serê va geliya Ez ê nizanim simbêlê heyranê min sortir e newila qurmizê ser destê va keçikên dîhiya hey li min jaro De bila heyranê misabê Ay lê dostiga wî jî vê rê. Aylê min ne bav e ez ê li bavê kem Aylê min ne dayik e ez ê li dayikê kem. Wala birayê Mehdî me ze rabim ji serê hevalê ji bayê bilind destê xwe ra berê xwe dakim heyle min oy hey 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 Ay lê vî zalimî zalim dê bavî darekî zendanê min ê hînê nîvê dayî gustîkê qîmetê ji tiliyê min şikandî xizêmê zêrê ji bêvnê min firandê ye. Wey ez evdalê Xwedê êdî nizanim çi tirş û çi telanî qere poşîka xwe evdalê Xwedê girê de heyle min oy De rabe tekez yok sorê Ay rindê giraviyê mala min ê Ay lê mûmê û mûmê û mûmê û mûmê Ay lê te kiras Qersê û Erzeromê Ay lê min ê bi desta girta Ay lê bi deva çûmê. Way te her bijî, te her bijî kekê Remezan. Ez benî ka ema gudarî bike. Ew kesê ku dibêjin Kurd îşe ji vê miletê a ji vê miletê hatine yanî Kurd miletek. Muzîkekî wiha di nav eceman de heye, di nav ereban de heye, di nav tirkan de heye, di nav hîndiyan de heye. Tune ne wallah meqame vê rengê tune ne. Belê. Erê bi Xwedê. Helal bî ji te re saeta te xweş be. Erê wallah. Û her wiha Bilend eferim gelekî xweş bû. Ezîzî birayê delal. Yanî ji heyranok ku dibêjin yanî elê kel nedibûma yanî wisa çawa meraqa min jê re tune bû. Bes piştî ku min bala xwe dayê ew ew melodî ketine nav rehaniyeta dilê min yanî di wê rehaniyetê de ku min hîs kir ez bûme heyranê van. Ez bûme heyranê heyranê. Heyranê heyranoka. Li deverê digere te bala te kişand ne wisa? Belê. Yanî behsa Silopiya heye, behsa Cizîriya heye, behsa Giraviya. Belê. Behsa giraviya tê Giraviya, belê dibêje rindê giraviyê mala min e. Te kezî û sorê, belê rindê giraviyê û mala min e. Giraviya jî nêv, giraviya jî nêv qeşîra yê li Erê erê giraviya ma dinya alem dizane giraviya, eşîra giraviya jî dizane. Yani behsa ew ê wê de, behsa sindiya jî heye. Behsa sindiya jî heye, behsa giraviya heye. Ew tanîna sindiya, mana zaxoyî Zanine. Tanîn pişta we, pişta Zaxo û Mintiqa Evraz. Sind, Sindiya ne. Belê. Belê, belê. Belê Tanîn e navê wê çiya ew Tanîn e, Tanîn e dizanim. Çiya ye ew jî navê wê Tanîn e. Heftanîn e ji xwe navê. Navê wê Heftanîn e. Bes Heyranjaro de dibêje Tanîn a Sindiya. Bes te navê te navê Spêrtî ya navê Koçero negot ew ê ji ew ê ji te bixeydin. Ev stran hediye û diyarî hediye û diyarî bû temamê Silûpiya. Temamê Silopya û Spêrtiya û çend eşîrên Silopya de rêz û silav îhtiram bû hemiya ez ji bejna xwe ji we re tewîne ev stran bû. Hema ji bo ji bo Spêrtiya navê wan jî lê kev qe navê bije ez ê çûme Spêrtiya Silopyanê Til Qebînê. Ey çi dibe? Ji ber hesed ez ê vê nalê ji we re bêjim. Ji ber wî na bawer ke ew ê rehmetiyê Kek Lewend yanî şaredarê berê ku rehmet kir. Rehma Xwedê lê bitin. Sala 92 bû. Taziya bavê min bû, ew du cara hate malê. Du cara hate ba me. Em tevî ku me beriya wî me hev nedît û me hev nas nedikir hat hat serdana me. Rehma Xwedê lê be. Kek Remezan, tu diçî daweta jî ne wisa? Çawa ye? Karekî çawa ye? Xwedê mamostayê Mehmûd, tu zanî heçî dawet in û Bername ne jêk cida ne gelek belê ew newê way hey. Xwedê dawet tu zewqên berê nemane te rastî divê. Belê. Berê henga em çûy daweta eve 20 25 sal ez nê vê hunerî jiyan dikim. Berê saz me lê dixist niho saz nema biye ork. Sadece ork. Heçiyê dibesta jî bizane dibesta. Bes dibesta jî bizanitin dest avêje mîkrofonê ork zaten ritîm çalıyor. Ew jî muzîka xwe lê did çi dawetê dike. Yek jî wisa deng çêdibe û qelebalixî çêdibe, deng xweş e nexweş e di arê de Ew ew wê jî wê jî çeqînê te ew jî diçe. Vêca berê mamoste Mehmûd. Berê Em diçûy daweta berê def û dihol û zirne hebîn, xweştir bîn, ev tiştên wisa ez bêj te saz piştî va derket, ev saz jî gelek xweş bî. Saz jî xweş bî, kemaçe hebî, ez bêj te. Diçûm bi deng digotim tembîr tenê hebî tembîr tenê cimbiş bî dîvgê wê saz bî ku da wê cimbiş bî. Me kirîbî me lingê xwe danî ser kursî bê fîş bê qablo bê elektrîk bê hirdewê de Dengê wî bilind e ji xwe, dengê cimbişê bilind e. De me lingê xwe danî ser me digot û govend ber radiqisî. Xwedê wekîl be 700 800 insan ber saza bê dey bê ceyran bê ewê dît raqisîn. Xwedê Bes zewq hebî kak Mehdî. Kekê Remezan. Belê. Ez belkî evî bêjim xwediyê salonên dawetan xwe ji min bixeydînin lê belê yê me kurdan. Belê. Te dît yanî folklor folklor tabî tabîrekî fire ye yanî lor zanistî ye û folk xelk e. Yanî folklor mana wî ku di derheqê di derbareyê wî miletê de çi heye hemî dikeve nav wî tabîrê. Belê çanda Yanî tenê dîlan nîne yanî folklor. Yanî xwarin jî mesela tiştekî folklor e, cil û berg jî folklor e. Lê dawet mesela dawetan de xwarin, xwarinên yê xumalî yê resen, dîlan yanî govend, govendgerî, kilam, stran, dengbêjî temam yanî di derbareyê folklorê de çi hebe di daweta de xwe dida nîşan. Xwe dida nîşan. Bi cil û berg, bi xwarin, bi dengbêj, bi kilam, bi her tiştî û bi urf û adet, bi leyîstik. Rast. Lê mala kurdan Evan salonê daweta xira kir. Berê digot 40 roj, 40 şev digot daweta filan kes digot mamost bavê Xelîl digot dawetekî wisa daniye ku 40 roj, 40 şev dawet kiriye. Dawet kir. Belê. Îja niha wî 40 roj, 40 şevê anîne xistine du saetan. Ew jî girma girma di nav wan salonan de ji xwe niza kese ji hev fehm nake. Xwedê kokme dît Berê sohbet hebû mesela. Çadirê sohbetên hebû mamoste. Belê. Di dawetan de milet çû binê çadir eger Eger havîn be siyekî bû, eger zivistan be konekî bû, milet diçû binê wan sohbetê dikirane, henek bû, laqirdî bû. Ji xwe kese ne ji hevdû fêhm dike, mirov nikare dostekî xwe li wê bibîne du kelîme pê re sohbetê jî bike. Deng naçe hev. Û meriv ji wî muzîkê jî fêhm nake. Maalesef û mixab. Birayê me dî dawetê me Xerab bû, berze bû. Çekerim dawetê me hêjan salona de nakîn ha. Ew xweş e, ew baş e. Ew baş e. Hêja Silopî Nîv baş e, ne baş e, nîv baş e. Cizîr û Silopî hêja neçûa salonê. Evet hêjan dawetê xwe salona nakîn. Bes usula dawetê me xirabî ne. Ez wê bêjim. Çawa xirabî ne? Zalamê ji xwe fihê têdî nayê naraqist. Tiştekî dinê jî bijim derheqê dawetê de. Serî xwe bitin naraqist. Belê. Yanî te dî mesela ew berê ew ê dawet mesela em bêjin ê gulîya çêdibû ne? Şu eşîre gulîya. Ê wan çêdibû mesela ê berwarîya çêdibû ê dostge çêdibû. Yanî zilam hemû rêz dibûn. Jin li aliyek din mesela rêz dibûn ew dibûn îro ew nema. Belê rast. Yani ji ber wî min got nîv. Belê rast e xeberê te. Û rast e ez bi xwe jî ji wan daweta ez fehm nakim. Ez temaşevanek baş im, guhdarvanek baş im, ne govendgêr im. Lê bi Xwedê ew mesela ku tu dibêjî. Yanî ê ku ji xwe fedî dike nakeve govendê. Belkî ê ku baştirîn ji zanin govendê bigirin ew kes in. Berê hebî, nihu nîne. Berê hebî. Ma ez çi dibêjim? Berê keyf hebî, nihu nihu nîne. Keke Remezan. Belê. Em stranekî ji te guhdarî kin, kilamekî ji te guhdarî kin, piştî wî em ê werine ser mijara mesela hunermend çûyîna dawetan, Te dî wextê ku hunermendekî ev hunermendê me hinekî difin bilind poz bilind hene. Dibe ew hunermend dibe ew diçe dawetan. Halbûkî yek 1000 dolarekî zêdetir bidê ew jî here dawetan. Mesela îja ka hunermendê dawetan kî ye? Hunermendê ku diçine dawetan ji bo çi diçin? Divê ku here, divê ku neçe em ê xeber din lê ewil stranekî ji me re bêjin. Ay li ber felekê Ay leyne ez bavînî jî nadanê ser kêlekê Ay lê sêdikê me birîndar e Xwedê bibine bajarê vê bixetê. Ay de birîn ay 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 lê Delalê dilê min de bavê divê dibeke Ay de birîn a delalê dilê min a biko De bavê divê dibeke Ay li sêdgê me birîndar e Xwedê bibine bajarê vê bixetê Heye te rabe sêdgo sêdevano dengbêja tu vala biçûka bilîlvano Hey şalo şabê Ay lê vergizê wan êriyane ay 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 ax. Can. Aile min el pişta çûyê Ay de xaniyê delalî dilî min o miko Aile li pişta çûyê Aile min ê ku dîn û serê sê şevan û sê rojan e Seydikê Misafa ye Xwedêkê bibine vê şerşûyê Hey Seydikê min a bila bavê te kor bibê Aile di her du di çavan e Ay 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 Aile çawa bi nîva şevê biçê nêva di zeryan e Aile biçê nêva di zeryan e Heye de rabe Seydiko Seydevano dengbêja tu vala biçûka bilîlvano Hey şalo şabêlê Ay lê babo bergezê wan êriyan e ay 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 ay. Dengê min vebê û dengê va di qubletê Ay dot mama revendê derî niştê hûrî gêj vayê di cinetê Hay lê sed pîroz û bibarek bê Hay lê şiqa çirkê vî kaniyên wê bejnê tê Deminê gotî giriyê teyr û timarên bi ezmana Way Ay lê wê Seydikê halê min û te tê Deminê gotî Seydikê min a giriyê teyr û timarên bi ezmana Way Ay lê wê li halê min û te tê Ne wila dîtina min û Seydikê min çû roja qiyametê Ay lê di roja qiyametê Heye de rabe Seydiko Seydek vano dengbêj ra ti vala bi çiko bil vano Hey şalo şabêlê Hay lê bergizê wan êriyana. Her bijî birayê ezîz. Her bijî deng li dinê deng li dinê. Xwedê maşallah. Dengê xabûrî ev e bawer ke ne? Belê lê. Dengê xabîrî. Erê. Yanî deng her çiqas silopî li deştê be jî deng bêtir çiyayî ye. Belê belê. Rast e çiyayî ye deng. Bêtir çiyayî ye. Dengê deştê piçek nizimtir e. Çîroka yanî hîkaya vê kilamê jî heye ne? Hîkaya vê heye û hîkayekî girîng e ji vê jî. Tu zanî? Belê. Fermo? Fermo? Ne kek. Belê belê kek. Rastî min meraq kir. Yanî birîndarî heye ne zîn li hespê tê kirin bin xet ber ser doktor heye ne wisa? Belê belê. Lê paşî dinêre na dimire çunkî ji ew ye ji devê dergistiya wî ye. Belê fermo. Seydik û zava ye, daweta Seydik e. Daweta wî ye. Seydû e navî, bêjin Seydik. Belê. Seydû zava ye. Seydû zava ye, babê Seydû diçi nêçîrê. Diçi nêçîrê ji bo dawetê xwe, ji bo mêvanên xwe, ji bo misafirên xwe. Diçi nêçîrê kîvya. Diçi nêçîra kîvya di roj Sê roj diçit babê Seydû nayê. Dimîne ji derve çolê. Seydû dimîne tine hizra mitala dîşinca ji xwe dezê babê xwe veçim. Û dawet e jî li derê mala Seydû. Vê arê de dawet jî heye. Seydû babê xwe veçit. Kesî jî xwe re nabit Seydû tinê diçit. Babê xwe veçit. Seydû babê xwe veçit digerê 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 babê xwe nabîne Seydû dibi şev. Seydê ku bi şev bi şevil der şikeftê dikeve rêbarê wî de diçi şikeftê de. Diçi şikeftê de Seydê ku hedar û tebata wî nayê di wê esnayê de di wê arê de nêçîra heywanî dibînit pazê kîvî dibînitin. Seydê ku jî bi tifeng û bi rext de ewê diye berdit pazê kîvî dikujitin. Pazê kîvî dikuje hindî sar e ji derve hindî ewê diye ji xwe goştê wî dertêxitin. Kevilê wî, postê wî tu wergiritin. Ji ber sal nebitin, ji ber necemidin. Necemide nemire. Belê. Necemide xwe dike şikeftê, di berê derê şikeftê wê dit razêtin. Babê Seydû jî ji wê vetêt. Ew çend roj e Seydû nedîtî babê xwe. Têt fetkê dibêje Xwedê eve eve min êçîr dît. Dibêje hema ez ê kujim û çi malê. Tak berde wî kevilî wî pazî wî kîvî niza Seydû et wî kevilî de. Tak Seydû dikujitin. Piştî melîma tifengî lê di Seydû gindirit tê di ber lingê wî setkine û fetkit. Fetkit Seydû. He min çi kir û dest avêje stranê fêlê dikitin û ber û gund diçit ber û mal û dest vê stranê dikit. Vê ewê diyê de dotmama Seydû û bîwke, bûk dotmama Seydû e. Lewma dibêje Seydikê min o de bila babê te kor bibe di her du di çavan o. Nezanî ez ê ça vêja babê wî jî xweyê di jinan e. Çawa nîva şevê biçim nêva di zeriyan o. Hey de rabe Seydikê min o şal û şabik wê bejnê te. Erê wala. Ev e kî kîjan kilamê xiste bîra te? Xwedê ez min nayê bîra min. De law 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 law. Dayka me lê bira çiya bê. Ew jî ser tê. Ew jî ew jî serê lê dê nas nake. Lê de ewladê xwe dikuje. Memû nas nake rast e. Ew jî diya wî davê serê Eyşê. Ew bavê wî welwî dike. Ev çîrok jî balkêş e. Balkêş e evî çîrokê mala wî ava dostê min hêja Ridvan Ridvan Atabey. Hem xwe gelek xweşî dibêje Seydikê û mesela wî jî ji me gotibû ji bo wî Bira yani yanî berî de agahiyê min hebû lê kekê Remezan mala te ava. Dibên Remezan diçe daweta. Belê. Hinek hunermendê me yî ku mezin bûne. Dibên dibê Remezan diçe dawetan. Belê. Niha yanî Wek ku min hêja jî xanî ziman dibê dibê ê dibêm tu kî dibê ez dibê ben halqin sanatçısıyım heval yani ez hunermendê xelkê me hunermendê xelkê ye lê naçe dawetê xelkê Belê. ama yek ku 3000 dolar 4000 dolar dayê diçe daweta wî diçe dawetê zengînan yani dibe ez hunermendê xelkê me lê diçe dawetê zengînan Belê, belê, belê. naçe dawetê xelkê Yani yani bila kese vê hilnede ser xwe yani ew kesê ku xwe nas dikin ji xwe nas dikin. Lê silav û rêz îhtîram ew yani ez dixwazim vê ew bikim. Vê zelal bikim. Xwedê Mehmed Şêxo debara xwe bi dawetan dikir. Dikir. Seydayekî mîna Mehmed Şêxo Xecokê. Seyda Tehsîn Taha diçû dawetan. Eyaz diçû dawetan. Erdogan Zaxoyî diçû dawetan. Mehmed Arif diçû dawetan. Seîd Axayê Cizîrî diçû dawetan. Bi Xwedê. Mihemed Arif diçû dawetan. Belê belê Hesen diçû. Temam jî diçûne. Kek Seîd wana Seîd ku îro hene Seîd Yusuf wana. Çimkî dawet dawet kevanê folklora Kurdan bû. Saet xweş. Waya kak Mehdî. Belkî usûl, adet, qayde xira kirin hinekî ji bine ma. Mesela ez diçim dawet salon işte dibe daha çıkmış bir güzel ya tevdî qelebalix û vir de û wê de û zarok. Belkî ew reseniya Ya jî kilamek li ser şehîdek tê gotin hemû govendê digirin. Saet xweş. Yanî stranek şînî ji alîkî ve tê gotin li aliyê dinê Te gotî reqisîn govend girtin qet li hev narîne. Eva jî balkêş Li ba min bêedebî ye. Eva jî balkêş e. Yanî bêhurmetiyê ji wî şehîdî re. Belê we. Behsa qehremanekî wisa dike lê li berê direqise ev jî. Lê meriv bizanibe dawet heye nê lê neza li mala kî ev mesele. Ew mesele. Saeta te xweş. Kekê Remezan tu tu ji bo vê meselê çi dibêjî ama zêde zêde em dirêj nekin. Ez dixwazim ku tu yanî tu Ev gotinê ku min got. Gotinê te ku min got, te got ez gelek teqdîr dikim, rêz û silav û hurmet bo gotina te, eynen wek gotina te ye. Însanê xwe li însanek bin xwe re nebînitin, divê xelkê mirov ser xwe re nebîne, divê mirov xelkê ser xwe re bibîne, xwe di bin xelkê re bibînî tê nîgo serkevî. Ez neçim daweta mamostayê Mehmûd, daweta birayê xwe Çetîn. Çetîn, Ez bêm daweta birayê xwe Mehdî sibêdê xelkê bêje pekê. Ew zengî bî çû daweta wî neçû daweta mêrgê feqîr. Bila mirov ewil biçe daweta mêrgê feqîr. Daweta wê zengîn hat pê te jî tê çî nehat pê te jî ser serê min ser çavê min. Belê. Dibê ew dibê ew Diçe dawetan, hunermendê dawetan. Bila, ji min re şeref e dawet. Ji min re Wek ku min got, yek ji min re şeref e dawet. 500 wereqe zêde bidî wê ew jî hat. Bawer bike kek Mêdî, mesela hurmet yanî rêzgirtin em dibêjin. Yanî ez ji ew ê dizanim bavê min alim bû. Rehma Xwedê lê înşallah. Sabikê ku bavê min digot ji kî re tu hurmetê bikî ne kêmasiyê ji te re. Divê tu ji hurmetê tu xwe nedî paş. Min du mîsala di vê mesela hanê de dî. Mesela li Kerec li Îranê min Seydayê Mala Husênê Marûnisî dî, fîlozofek îslamî bû. Belê. Di warê felsefê de însanekî têr, di warê fiqhê de însanek têr, di şerîetê de têr, bi awayê diçûbû meletiya Filistîniya jî kiribû di wextê de têr. Heta meletiyê li mintiqa Şêxan kiribû ku tu zanî piraniya Şêxan Êzdî ne. Belê. Êzdî jî ew qas jê re hurmet kirin. Rehma Xwedê lê be çend sal berê rehmet kir, 106 sal, 107 sal emrê wî bû. Ez Pênc cara ez çûme cemaeta wî, min nedî ku Mala Husên li seriya cemaetê rûniştiye. Li devê derî mîndera xwe danîbû kî dihat çû jor. Ew yek. Axa, mesela axayê Şêx Dodya, Mehmûd Axa. Belê. Mehmûd Axayê Kelî. Belê, belê. Û bavî jî axayê wan bû. Rehma Xwedê lê be wî îdam kirin di 25 de bi Şêx Seîd wan re. Mehmûd Axa wextê ku dihate malê zend û bendê xwe ba dida, şalwarê xwe li xwe dikir. Şivan, gavan, şêx, axa, beg, mezin kî bihata li ser ya cemaetê bû. Cana dibû dihate ber şekala. Ev tu carî hurmet meriva biçûk nake, meriva bilind dike. Yani ez dixwazim her kes di vî exlaqî de be. Belê belê. Ême ême Kurdan jî em ev heqeten yanî em miletekî cida ne, kî bêje kî nebêje. Divê exlaqê miletê dinê yê nebaş, tebîetê miletê dinê nebaş em ji xwe re nexine tebîet. Belê. Saet xweş. Li me nay, li me nay. Belkî yê dinê wisa dikin. Belkî yê dinê wisa dikin. Ew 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 xwedayê xwe. Li bejna Li me nay. Her kes wey xwe. Li bejna her kesê nay qisa te got. Li me nay. Her kes wey xwe. Belê belê. Kekê Ramazan kerem ke ez bekî. Şahîno wela tu bêjî Kekê Mehmûd kilama wî ye. Eseyî wî ye. Mamosta Mehmûd hecê dike. Ez Gel hecê dike. 65 65 ne belkî 66. Ew pîlaq hebûn ku li başûr jê re dibin qawan. Min ji dengê xalê Zülfikar wê godarî kiriye yek û ku me radyoya Bexdayê me vedikir dengê Îsa Berwarî. Belê belê. E belê. Xwedê herduya jî baş digot. Herduya jî. Zülfikar Yumruk jî xweş digota û Îsa Berwarî jî. Rehma Xwedê lê înşallah. Hey lê şahîno tu dînî tu ne dînî. Ay lê tiyê siwarê canî bo zişînî naya xelkê tê min xwazgînî tê min ne dixwazî ne direvînî ma tê bibî melekê mewtê erê baboy ma tê rihê me bistînî ay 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 Hey mala bavê min şahîn oy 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 oy. Erê min bidinê min bidinê li gel erf û edetê dinê Ay lê bije pismamê min şahîn gula ji gulê erê baboy Kesera ser dilê Leylê oy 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 Ey oy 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 Mala me mala me Hey mala bavê min şahîn oy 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 oy. Erê Şahîna Amidiyê paytext e Keçan û xortan xwe girê da xelît û rext e Ez ê rabin çeplê arê bigirim birevînim bibim zozanê gêrevî rey la bînim zaxuga badîne la bibim cizra botay. Ay li cihê va began û va mîran e ay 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 hey ay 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 Hawalo hawalo ay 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 Mala me hey mala me. Hey mala bavê min şahîn oy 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 oy. Spas. Her bijî bira. Her bijî saeta te xweş. Xweş bû zor xweş bû. Tu stranê Îsa Berwarî çi dizanî ezbenî? Îsa Berwarî yek di du ge dibêjim em dizanîn. Tu Siyabend û Xecê jî dizanî? Eh. Bila bêje ji me re hema Siyabend û Xecê. Eh dewam. Çawa xweş dike ya. Xwec û Siyabend bêjî? Erê wala. Erê xweş e. De yallah. Bahara babo bahara ke hatî ser me de diborî Halê xec û siyabend û her du di mala bavê xwe de dikemilî. Siyabendê gotê xecûke rabe hêdê hêdê kezê biskê xwe vehîne berde ser vî bêlî. Destê xwe bide destê min e, ez ê tev ravînim bavêjim serê çiyayê Sîpanî Xelatî. Ay li hindamî bera Wanê, de Xwedê qiran bikî çi can jê xilas nabê, ne tûzê ne mijî ne dûmanê. Hey de rabe kula dilê min tu xeco. Xecikê gotî siya benda mal mîrat hatiye berê xwe bidî bejna min çendî delal e halê bejna min çendî şirîn e way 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 De xwedê dizanî şeva min ne şev e ne roja min roj e De diyê rabê bê destê min bigirî ji xwe re birevînî bavêjî çiyayê Sîpanê Xelatî. Aylê hindamê bera Wanê De xwe ne qiran bikî çi can jê xilas nabê Ne tûzê ne mijî ne dûmanê Hey de rabe kula dilê min tu zalê Wela demê xecûkê we gotiye, Siya bend û dest avêtî çengilê xecûkê revandiye, avêtiye çiya Sîpanê Xelatî, aylê hindamê bera Wanê, ne xwedê xirab bikî ji lajê xilas navê ne tûzê ne mijî ne dûmanê. Wela eşegê pirxiran li serê siya bend û malxirab daye. Gotiye Xecûyê, Netiyê bengê çûka xwe danî, ez ê serê xwe serdanêm, xwe di serê min gelek têjê, hemê ji xwe bîna mala bavê te. Wela Xecûyê çûka xwe danî, siya bendû serê xwe serdanî. Gotiye Xecûkê wey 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 bê benê wey Dila ge satila lêva dilê Xecûkê dayîm wey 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 Alê Xecûkê her du çava digirî Serikê wî yê sor bide estirê wî meşabî Aylê serikê siya be domal xirab şilkirî wey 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 wey. Siya bend û çavên xwe vekirî gotî Xecûkê ev e çi ye malxirab ev e çi ye? Xecûkê gotî siya benda Xwedê çinîn emî ji xwe evîna mala bavê te Siya bendî gotî Xecûkê Xwedê tu yê pêşîrmanî Xecûkê gotî siya benda Xwedê ez ê ne pêşîrmanê Hey de rabe kula dilê min tu zalê. Demê xecikê we gotiye way way Siya bendo dest avêtiye tîr û kevanê zîvî Alê çwenê çîra heywanê pazî kîvî Alê pazî kîviyê dîtiye tîrekê avêtî li min çengê pazî kîvî dayî Pazî kîvî xwe weşandî Alê jor de li bin çengê xe siya bendo dayî Alê li binya çiyayê sîpanê xelatê avêtî tangê dara vemay Heyder rabe kula dilê min tu xizalê Xecûke rabî sêdega banê kirî siya benda dikanê Mal xiraba dikanê Mal mîrata dikanê çima dengê te nîne Halê û siya bend û binya çiya sîvanê hêdîka banê kirî Gotî devera xeca. Datiye bere xwe bidî çiyayê Sîpanê Xelatê çendî perçeme çendî berxal e. Datiye biçî werî sê hevgunda kesî biskê hevjin û hevkeça bînî bavê jî ser hevdû e. Hay lê bavê jî binya çiyayê Sîpanê Xelatê hay lê belkî bosiya bende mal xirabê xîçare heyder rabe kula dilê min tu xeco. Siyabendî gotî xecûkê hêwa sancara li min hêwa. Xwezika ji mîrê min ade xwe deram zaniyan gazê min im aylê diyê serê xwe zanî ser balingiyê kê way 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 way. De diyê rabe kar û barê xwe bike karê bûkanî diyê li çavê xwe ke kilê sibhanî aylê tê bê sê destan ber serê min re herî werî aylê diyê gênînga qesta malê mavê xwe bike cilkê bûkanî heyder rabe kula dilê min tu xeco. Da xeco rîniştê damê wî kelê Kelekê di biçûkek Wey serê kevyan wey serê di kevyan û di neynûkek Çi Xwedê pêxember qemî bike ma ne vekî vî zava bûke. Newere kelay Newere kela kele dimezinay Wey serê şax wey serê dirêsine serê şax wey serê dirêsine Çi Xwedê pêxember qemî bike ma nebîne mêr û jin Wey heyder rabe kula dilê min tu yê xeco. Siyabendî gotî xercûyê bextên te û Xwedê me Yê min bê ezabî nehênîne jî mala bavê xwe bê min ji bê ezabî derîne way ay Sonda xwe wî rebê banî ji demê meşk û evîn dilê min de nîne. Welatê bê cerg û dilê min lakê min sor bîne tê dermancê çêkî. Aylê tê zanî dil û mêlakê min sor bîne Heyder rabe kula dilê min tu xejo. Xejoyê gotî siya benda tê em ez bê xe gotin gotin Wela te der gotin û mêlakê min sotin Wela çawa xejo kamal mîrat xwe jor davê di her du lingê kirî cotin Gotî eve xejoka ciwan e hatî û te bîya bûk. Saet xweş. Saeta te xweş, saeta te xweş. Çawa bû? Xweş e. Xweşî te çawa? Gelek gelek. He. Tu ketî nav xewn û xeyalan ez benî. Belê. Destan, yani destanê Kurdî bi rastî tev jî xweş in. Mesela Binevşa Narîn, Cembelî, Kurê Mîrê Hekarî tu zanî parek jê Kekê Mehmûd bêje Mehmûd Qizil. Lê wekî nê jî min godarî kiriye bi dirêjayiya wî. Yanî gelek xweş e Memê Alan xweş e Kerro û Kulik. Zembîl Firoş. Min dengê Egîdê Têjir mesela min godarî kiriye. Emer Axa wayê xêrê bike wayê qenemîne dergûşa lawê li hembêza xwe nemîne. Dibê genim biçîne zîwanê jê hilîne. Jê hilîne. Nifirek çawa nifirîne. Nifirek gelek xweş e. Zîwan jê. Binê binê. Na zîwan a reş e. Ew nexweşîna nava genim e yanî nayê xwarin. Nifrîne. Pê dimire. Belê. Zîwan dikeve nêv gemnî ji xwe nahêle çêbit belê. Belê. Îca carna tedî em behs dikin em dibên tam bi eks e yanî yekî Silopî ne. Belê. Yaxud Îsa em bêjin beriya wan ne radibe yekî Spanê xelatê dibêje. Belê. Ku ji Silîva dest pê dike mesele. Lê Sîpanê xelatê û Siyamend bi hev re ne daîma. Yanî kî behsa Siyamend û Xecê bike Sîpanê xelatê tê bîr. Wextê ku bên Sîpanê xelatê êm dîsa Siyamend û Xecê tê bîra min. Îca Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê be Mela Naîf. Mela Naîf. Ew bi helbest meselê tîne heta ser Silîva baş e û ji Silîva dest pê dike heta ciyê ku evana êdî xwe davêjine xwarê û her du dimirin. Kurê Seyda Mela Naîf, kurê Seydayê Tîrêj hevalê te ne? Belê Cemal, kek Cemal. Demekî em bi hev re rûniştin jî. Selavê me jê re. Silav û hurmet. Gelek. Bala min tiştek meraq kir. Seydayê Tîrêj qet erdnîgariya Serhedê dîtiye yanî yê. Qet nedîtiye. Qet nedîtiye. Nexêr. Mesela ew kek Şêxmûs jî berê nêzî neh sala tiştekî wisa li Hasekiyê cîranê wan bû. Digot gelek cara diçû şevbêrka Seyda. Digot Seyda qet nedîtiye lê tesewur e. Tesewur. Yanî û pirê cara jî di xeyala xwe de çawa çêkiriye wisa jî derketiye. Ey welat ez can fîdayê deşt û zozanê te me dibêje wiha wisa ji can û dil mirov divê qey li ser wan kaniyan hatiye dinyayê û Û tev hefz kiriye, tev xitim kiriye yanî. Yanî di Seyda heqeten di helbestê de têr e. Yanî Zengîn e rast. Zengîn e, xurt e mesela. Zengîn e, gelek zengîn e tîrêj bo muzîkê rast. Û ew ê dengvedana wî di stranê de tedî ew helbest dinivîsîne. Bi xwe jî dibêje esas. Lê ji êdina Ê ku diçûn digot Seyde ka mesela tê çi hediye? Mesela Seîd Gabarî. Digot Seyde ka te ji bo kurê xwe çi hazir kiriye ev car? Ey bilbilê dilşadî hela wer bi kefîxan derdê me giran e hey bira birîna me kûr e. Ew dî jî ne ew ye Seyda ew ey xortê kurda dê rabin ser xwe. Wallah Rexta girê bidin li ser. Ew e. Belê belê belê. Seyda Mela Naîf. Tîrêj. Seyda ye. Çunkî Her kes vê dinyayê gihişt heqê xwe. Maşallah eleqa te û wisa mereqa te û helbesta kurdî jî heye. Çawa? Lê çawa? Wala helal. Helal bijî. Dawa ew yên min ên dawatan e. Hoy te her bijî. Te her bijî. Saeta te xweş. Lê ew e ki yanî bawer ke tiştekî ku ji bo îro yanî ne tenê ji bo wê çaxê Çunke a sala 74, 75 ez dibêm wan e. Têkçûna şoreşa Êlûnê ye. Ewa wî gelek xweş e. Meydan e ji bo hirç û çeqel, rovî û keftar. Gorî te me ey bilbil tu ji serdarê û tu werxwar. Xweş e. Hêviya me ji serdarê. Belê li ser rehmetiyê Mela Mistefa dibêje, Barzanî dibêje. Belê. Gor bihişt. Belê. Her bijî, her bijî. Wela mirov, mirov devê çi vedike û mirov tê de winda dibe yanî. Mesele pir in, ez nizanim wextê me heye tine Wela lê wext ew nîne. meraq. Wext nîne, hema hema heft heşt deqekî me maye. Lê ji kekê Remezan nizam yanî miheqeq stranê ku ji xwe re amade kiriye heye lê belê ez ê jê ewrê reş û tarî li ser zinara Mêrdînê. Wellahî ew min hozir nekirî lê bi Xwedê ez ê ji te re bêjim. Dizay tiştê xwe xwezayî xweş e. Ji ber xwe ve yanî. Ez dewamî dibêjim. Ku tirk bên doğaçlama. Ez dewamî dibêjim. Ez dibêjim ji dengbêjê ji Mehdî xweştir neçûye li Mehdî. Wellahî tu gelek tu gelek dengxweş î. Tu gelek dizanî hunermend çi dibê çi navê, miletî çi dibê çi navê ew di serê te heye. Ez hezkirî me. Ez hezkirî me. Qewî bû êşen. Ewrê reş û darê qurban Alevanê ra serê kelavê Mêrdîna Ewrê reş û tarî qurban darê ra serê kelavê Mêrdîna. Ez xira malem ye mayan Ez xira malem ye man Ez bê halim ye man Fermane li me wey. Wela heyrayê qurban keça keçî di mala bavê xwe de emrê çardeh pê de Bê dost û yar nabe lime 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 Ez bendewarim yeman Ez xiramanim yeman Ez bê halim yeman. Ay leç ferman elime oy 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 oy. Her bijî birayê ezîz. Saet xweş. Peritand, peritîne maşallah kekê Remezan. Çe Mêrdînê jî bi mij û dûman nexweş e ne wisa ez benî. Te qet dîtiye mij û dûmana wan? Erê. Nexweş e. Ne wala. Ne bi min nexweş e. Ji xwe mij û dûman elametê nexweşî ye ji te re bêjim. Bes bajarekî gelek şîrîn e. Mêrdîn. Mêrdîn belê. Tu zanî sala min ê du ye li wê de. Ez ji du hefteya carekî em diçûne wê de ew ê em diçûn zankoyê. Û berê jî berê jî her cî warê me bû. Demekî dokmanterekî wan min bi xwe çêkiribû ya li ser Mêrdînê. Bi rastî jî bajarekî di dinyayê de bi nav û deng e. Bi nav û dengê meşhûr e. Belê. Îca ez benî cana te diçî başûr dawet ha jî. Belê belê. Belê. Ne min min got neqliyê bernameyê ya Kakmedê hebî Rewandizê bî el Geliyê Elî Begê. Ez hatime Bêxal Bêxalê Geliyê Elî Begê bî te min li Rewandiz dî bes. Min lingê xwe sivik kir min got belkî ez biçim gihêm Kakmedî min tu negirtî. Ez nekêmiştim te. Hecî Îdrîs wê de hew jî birayê min e li wê de di firnê wî heyn. Gelê silam te kirine wî jî silam wî nemîne ser min. Û Kak Mehmûd heye ew jî Midira Asayîşê Rewandizê ne ew e Seyid Eshed e ew cemaet jî hemî çika got silam aleyk. Wey ser çavê min ser serê min. Silav û rêz bi wa jî. Têkiliyê te heye yanî te çî tê dayî me beriya heftekî deh roj ewil jî te li başûr bû dîsa. E e te min telefon bû te kir hingê. Ez çûbîm dawetê. Erê walla. Çim dihûkê zaxo. Te her bijî. Heta Erbîl wada. Te her bijî. Kek Ramazan ez ê pirsekî dawî ji te kim niha li Silopiya kesekî Hunermendên ku vê kelepûra kurdî ya resen, yanî vê tradîsyonê, vê kevneşopiyê ku hê berdewam dike kî hene? Çend nava dikarî ji me re bêjî? Eh. Mam Salih heye ew pîr bûye piçkê silav û hurmet jê re. Xwedê silametî bidê. Xizîna hunerê kurdî ye. Yani çiqas pîr ez benî deqeyek. Salih Şirnexî mana. Yani bi qasê Kekê Mehmûd heye yan na? Na na şika Kak Mehmûd, Kak Mehmûd bila dilê nemîne xort e. Silav û rêz him bo mam Salih hene. Zavay taze ye. Erê. Û Simayî Silopî heye birayê min e Simayî. Belê. Cimbişik xweş lê dit bes kaniya hunerî ye. Belê. Ew jî gunehî batir erê diya wî çêbiye. Emeliyat kiriye nikare bêje an belge ew jî li gel min. Xwedê silametî bidê înşallah. Lê wê baş bibe înşallah. Belê înşallah baş e. Hunerek huner kanî kanî ye ew jî. Ji min master e gelek. Û cimbişê xwe xwe lê dibêjit got silamê min jî li Mehdî ke silamê min jî şê re. Erê Xweda ev in yanî çendik dî welê hey. Mesela mam Îsayê hey Îsayê Izêr. Silav û rêz bi wî jî ew jî Kelepûrê kurdî de camêrî zengîn e. Belê. Belê. Ser sera ser çavan. Kekê Remezan Xwedê bi naskirina hewe, bi dengê hewe em gelek kêfxweş bûn. Em dilşa bûn û min wiha bala xwe da mamoste ez car cara xwe lê dinêrime dibêm çika eceba moralê wî çawa ye. Çikî berê min li vî aliyê. E, e. Îja ez wiha bala xwe didimê Ka çiqas heraret rabûye, çiqas ketiye ez wiha test dikim yanî mamosteyê xwe pîrê xwe wisa test dikim. Lê tu bawer kî bi dilê wî jî bû û bi dilê bavê Derdo jî bû. Her çiqas ew meqamê rewanê û serhedê ew bêhtir miriyê wî ye yanî. Yê kulturê yê kurdî. Meqamê kurdî. Min dihîje re got gundikên Sêmêl e, Sêmêl e ji re dibêjin Remzî û Înis û ew silav bi wa jî. Hinga ev tê serê bernama te de. Hemî dibêjin hevdu eve filan kesê telefonê didin hevdu. Dibêjin seyra eve birayê Çetînê hatî ser balamanê guhê xwe bidin me yê. Ser tac e. Mana ne hijê dikin gelek hijê dikin gelek bi Xwedê. Ere wela. Ser tac e birayê ezîz. Belê. Bawer ke ez gelek kêfxweş bûm û ez dixwazim her berdewam be. Her li ser hunera xwe, li ser çanda kurdî, li ser zargotina kurdî û di nava zargotinê de bi taybetî jî li ser kilamên kurdî ez dixwazim her hûn berdewam bin. Xwedê qewetê bide û siheta te xweş. Ez jî dil gelek xweş im. Ez bîm mêvanê kak Mehdî û mamosta Mehmûd û birayê xwe hîn gelek gelek ji min re girîng î. Hîn birayên hîn kaniya kurdî ne. Hîn hîn zimanê Kurdiyên mezin î. Te her bijî ez Hîn xweş î, hîn heyat î. Hîn kaniya kulturê ne. Û dixwazim ew jî bikim Ez rêz û silavê min heşta re hene. Xwedê ez dewamî dibêje hinga tu tê ser. Hinga tu Ez dibêje kes mêvanê Mehdiyê ji ji Mehdî xweştir dengbêj neçûye. Dengê min dengê hemamê ye. Kerem ke bira. Kerema te ser çavê min. Tu ji bo her kesî bernama çêdikî. Belê. Em tev jî te guhdar dikin. Em rojkî tev ji bo te bernamekî çêkin. Yê min got, te dî min got, min got dengê min dengê hemaman e. Erê rojekê me stûdyoya ye di hemamê de me. Em ê te bibine hemamê bira tu baş bî. Ez ê bêjim yekî. Mala te ava kekê Çetîn ji bo van ew kêhteyê xweş bo min. Mamoste te tişta digot? Belê ez ben yanî dixwazim spasiya hevalê piştkam ew ê bikim pişt kamerayan. Yanî hevalên kameraman û rejiyê û hemû û her wiha hevalê hunermend ê gîtarê wan. Mamoste mamoste kes zehmetiya wan nabîne bi rastî. Ji ber ku ew li pişt kamerayê ne, ne li ber kamerayê ne. Mala wan ava. Eva jargona çepê me yê berê bû ku behsa karker û xebatkara Ne ne, ez behsa ez behsa ez behsa xebatkarê pişt kamerayê dikim ew qas. Mala te ava keko gelekî memnûn. Kekê Remezan, hêvî guman. Tu dev ji vî şopê bernedî. Hera dawetan jî debara te ye, lazimiya te ye. Lê belê nexasim yê Botan. Yê herêma Botan ev heyranok, ev payîzok, ev bêlûte, ev rase tam yê me yê kurdewarî yê Botan e, yê Dihê ye, yê Cizîrê ye, yê Silopya ye, yê Colemêrgê ye, yê Behdînan û Botan e. Divê eve winda nebe çimkî heqeten kêm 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 eva tê ziman û mirov van bide danasîn, mirov li serê lêkolîn bike û hunermendê mîna te, stranbêjê mîna te jî bila her daîm van bêjin ji bo ku ew çand, ew kelepûr nemire. Hêviya me jî ew e. Ez dîsa kêfxweş bûm bi hatina te, ez vê dubare dikim. Mala te ava, mala we ava. Temaşevan hêja Remezanê Silopî bû ji Silopiya. Badînan be jî Silopya hat, li vir bû mêvan, gelek stranê xweş, kilamê xweş me re got. Sohbeta me jî geş bû, xweş bû. Civat bû, kilam bû. Roja me saeta me hefteya were ku hat, em ê dîsa li hemberê we bin, ez û mamosta Mehmûd û kekê xwe Çetîn û bi ekîba xwe ve bi xatirê we dibêm, bibînin di xêr û xweşî de.